Thing. What's your name? Rainbow. Rainbow. Di axaftina xwe ya li Iowayê cîgirê Serokê Amerîka yê berê Joe Biden, Serok Trump bo gişkirina serweriya Sipiyan tawanbar kir. Trump readily, eagerly attacks Islamic terrorism. Trump bi hesanî dilxweşî êrîşî ser terorîzmên Îslamî dike, lê bi zorî dikare li dijî nijadperestiya Sipiyan axaftinan bike û gava dikijî baweriya xwe diyar nake. Bo niha Biden di Partiya Demokrat de berbijerê pêşeng e ku di hilbijartinên serokatiyê ya sala pêş de bibe hevrîkê Trump. Hevrîkên Biden ku di nav de Senator Bernie Sanders jî bi lezgînî gotarên Trump şermezar kirin. Lê ew kesekî nijadperest e, ew li dijî mafê jina ye, dijminê biyaniya ye û li dijî penabera ye û li gor min ew rewşekê ava dike ku tê de nijadperestî dikare cihê xwe bigire. Êrişên çekdarî yên girse yên li El Paso û Daytonê ji bo kontrolkirina çekan daxwazên nû derxist holê. Berbijarê Serokatiyê û Senatorê Demokrat Cory Booker jî vî daxwaza hanî ziman. Divê em rê nedin wan kesên ku divê bê çek bin, çek bi dest bixin. Serok Trump çû serdana sersaxiya qurbaniyên El Paso û Ohio û êrişê hevrikên xwe yên Demokrat jî kir. Rexnegirê min kesên siyasî ne, ew dixwazin mijaran pêk bînin. Her du serdanê Trump jî bû sedema xwepêşandanan û şewirmenda Trump Kellyanne Conway parastina wî kir. He's speaking to a nation about all of this and trying to unify. Ew li ser tevahiya van mijaran bi gel re diaxive û hewl dide ku gavên berbiçav bavêje û yekêtî û xweşiyê pêk bîne û hevrikên wî dijî wî diaxivin. Pispor Darrell West dibêje gotarên dabeşker û provokatîf yên Trump yên demdirêj niha li dijî wî vedigere. Gotarên Trump bûne egerê mezinbûna pirsgirêkê. Welat li ser nijadperestî û penaberan dabeş bûye û dema ew dijî penaberan biaxive kes hene ku derkevin li gorî wî tev bigerin. Vanessa Beasley dibêje di qada berbijarên serokatiyê yên Demokratan de hinek berbijar dixwazin li ser Trump zêdetir bisekinin. Li gor min îsal mijara herî berbiçav bo berbijêran Trump e. Hinek dixwazin li ser Serok Trump pir biaxivin û hinek jî dixwazin tew qala wî nekin. Ev hinek cudayiyan çêdike. Nîqaşên sêyemîn yên di navbera berbijarên Demokrat de ew ê di Îlonê de li Houston, Texasê pêk were.